Dema welatek têdagir kirin û ew welat li ser 4 dewletên derdor têda beşkirin. Kesatiyên di nava wî welatî da alî dewletên dagîrker ve tên êşandin û zilma xwe li ser serê wan kesatiyan nîşan didin. Ew welat Kurdistan e. Kurdistan deşt û şaxên terengînin bağên gulan Kurdistan. Di nava civaka Kurdistanê da gelek kesatî bi taybet, hunermend, nivîskar, helbestvan, kesên ku xizmeta welat û çand û huner û zimanê welatê xwe dikin, tên êşandin û darizandin. Kamran Simo Hêdilî. Kamran Simo yek ji wan kesatiyan e ku bi sedema nivîsên xwe di aliyê dewletên dagîrker ve hatiye êşandin û rizandin. Kamran Simo Hêdilî li sibata sala 1955 de li gundê Hêdilê yê Bakurê Kurdistanê ser bi navçeya Hezexê ve hatiye dinyayê. Di zaroktiya Kamran Simo Hêdilî de malbat, mala xwe bar dikin bajarê Batmanê. Di temenê ciwaniyê de dikeve nav tevgera azadiya Kurdistanê û ji ber vî avayî jî ji aliyê dewleta Tirk ve ducaran têgirtin. Di conda leşkeriya 12 îlona sala 1908 de bi hevalên xwe re derbazê Rojavayê Kurdistanê û Lubnanê dibe. Xebata xwe li Rojavayê Kurdistanê didomîne, li wir jî gelek canan ji aliyê dewleta Sûriyê ve têgirtin. Li Rojavayê Kurdistanê derbazî Başûr û Rojhilatê Kurdistanê dibe. Li Rojhilatê Kurdistanê jî ji aliyê dewleta Îranê ve çend caran têgirtin. Her sê dewletên Kurdistan dibin destê wan da hatî dagirkirin, wî dikirin û zilma xwe nîşanî wî didin. Kamran Simo Hêdilî di amadekarî û xebata 15 tebaxa sala 1984 a çekdarî de cih digire û ji nû ve di tevgerkirina gel de li Bakurê Kurdistanê cê xwe digire û xebata xwe didomîne. Kamran Simo Hêdilî endamê yeketiya nivîskarên Swîdê ye, endamê Pêna Kurd a Navnetewî û endamê Kongira Neteviya Kurdistanê Kenekê ye. Niha serokê Înstitûya Kurdî li Stockholmê ye. Li sala 1982 ve dinivîse Kurtê çîrok, helbest, destan û lêkolînên wî di rojname û kovar û malperan de hatiye weşandin.